Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Em hêşta di berdewamîn li ser vî babetê henê, çawa tu dê serederiyê digel Xwedê Teala key eger tu li ber destên wî rawestiyayî. Her kesekê bivêtin ber destê Xwedê Teala bi rawestî di pêdiviya xuşû û xweşikandin û xwekêmkirin li dev wî hebîtin. Û me divêtin aha ev xuşûa henê çareser bikeyn û li dev xwe peyda keyn bi sê dermana. Û me dermanê êkê di helqa borî de got ku ew jî ev e tu berê xwedana xwe bo nivêjê bi guhorî. Yanî evê nivêja henê nekey bi tenê bes da li ser te rabî. Ne, ne. Belkî te divêtin tu nivêjê bikey da tu mirtah bibî. Her wisa çunkî tu heş nivêjê dikey û te divêtin tu bikey. Û dermanê duê, dermanê duê û me ji van da bo hewa ku evî dermanê henê bo hewa bêjîn û ew jî sirrek û nihêniyeke ji nihêniyê di xuşû'a di nivêjê de, me divêt em çîne di nav de û keşf bikin ka çawa ye. Û me bo hewa got bû, bi xîlalî wê tecrîba me heyî digel sedeha mirova her kesekî, me nedîtiye ebeden kesekî ev rêka henê bi kar îna bîtin, îlla xuşû ya bo çê bûyî di nivêjê de. Îlla xuşû'a bû çi, çi jin bî, çi zalam bît, bes ev rêka henê bi kar. Belkî heta wextê ku sis bûyîn ji vê rêka henê, careka dî zivirî nivêş wekî berê, hema bê me'na û bêyî ku xuşû li dev peyda bîtin. Lewma jî bi tenê eger em vê kilîla henê bi kar bînin nivêja xwe de, dê xuşû bo te çêbîtin. Û şolekê gelekî bi sanehî ye, gelek, gelekî bi sanehî ye, bes tenê tu muhtacî tertîbkirina hindek fikr û hizr û bîra yî. Zêdetir nîne. Îzen nihêniya xuşû'ê çi ye? Nihêniya xuşû'ê ev e tu munacatê tetbîq bikî. Wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, İnne ehedekum îzâ qâme fî salâtihi fe innemâ yunâcî rabbeh. Eger êkê şewa Rabbî dê nivêjê ketin, ev eve yê munacata Xwedê diketin. Çi mana yunacî Rabbehu? An ku ew yê digel Xwedê diaxivîtin. Hat nivêjê de tu vê manayê li dev xwe peyda bikey an ku her kelîmeka tu di nivêjê de dibêjî bizane tu yê dibêjiye Xwedê. Tu yê pêşkêş key bo Xwedê Teala. Her lefzeka hebîtin mubaşereten pêşkêş bike bo Xwedê. Ne veguhastina ende axifina bît, ne hema tu ende axifina bêjî de edîf ey de edîf ey tenê ka vê axifnê ji de bêjim kanê çend cara min subhanallah got û temam. Ne ne nexêr. Belkî her gaveka tu tiştekî nivêjê de bêjî bîne ser dilê xwe ku tu yê vê dibêjiye Xwedê Teala û tu yê pêşkêşî êkî dikey û ev vê henê jî Rebbil Alemîn e Subhanehu we Teala li beramberî te rawastiyaye tu yê digel wî diaxivî û ew ê digel te diaxivîtin û tu yê bersivê didey hişyar be hişyar be. Her gaveka tu kelîmeyekê di nivêjê de dibêjî bizane Li ser dilê te bila hebît ku tu yê vê kelîmê pêşkêşî Xwedê Teala dikî. Aha vê gavê tu yê dibêjiye Xwedê. Aha eve ye nihêniya xuşû'a di nivêjê de. Bo te xuşû peyda bîtin. Çêbît ey bêjîtin bes ez kesê nabînim. Ez kes yanî ez ez Xwedê Teala nabînim. Çawa yanî dê xuşû bo min çêbîtin? Yanî ez eke kesê nebînim bêjimê Ma tu çawa şên vê vî hestê heldev xwe peyda ke? Bersiv, Nexêr. Ne şert e tu bînî. Te nedîtiye pêşkêşkarekî hey dê bernameyekî pêşkêş ketin. Wextê ku gulûpa sor bû hel dibîtin ku ev e mubaşir dest pê kir, rastewxwe ye, mubaşir e xilas, bo çî dê dûdil bîtin û dê qeleq bo çê bîtin û îhtîmal hey di giringiyê de tê Me'l ilm ew cumhurî nabîndin. Kesekî jî nabîndin. Bes boçî ev tirsa henê û boçî ev giringî pê dane henê? Çunkî ewî yeqîn ya hey ku nûke hindekê tey li ber wî dirawestiyayîne û berê wan nayê ley. Heta eger hat û ew çi bînera nebînit jî, bes zanîtin hindîke bînerin vê gavê wî dibînin. Dilê wî de yeqîn ya hey ku ew dihazir in ji ber hindê hinde îhtîmamê û giringiyê pê didetê. Pê didetin. Tu jî her wisa bila yeqîneka temam li dev te hebîtin. Êkî yê hey li beramberî te rawestiyayî di nivêja te de. Ha nûke tu yê rawestiyayî li ber destê Xwedê. Maneya mefrûz ew e ku tu îbadetê Xwedê bikey her wekî tu yê wî dibînî û eger tu wî nebînî baş bizane ew te dibînitin. Me yeqînê hey wekî ka çawa em dizanîn roj roj e, me yeqîn wesa ya hey wextê ku tu li tu di rawestiye nivêjê de tu li ber destê Xwedê rawestiyayî tu yê digel wî diaxivî û ew jî yê digel te diaxivîtin. Aha nûke digel Xwedê biaxive. Bo nimûne di Fatîhê de Tu dibêjî Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Bila ev şiûr û hestê tenê li dev te peyda bibin ku tu yê dibêjî ya Xwedê, Ya Rabbî hemd bo te bît, supasî bo te bîtin. Tu yê digel Xwedê Teala diaxivî Subhane we Teala. Evê evê hestê henê li dev xwe peyda bike pişingî mubaşir Her di wê nivêjê de, her wê gavê piştî te gotî Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn, êkser Xwedê dê cewaba te de. Tu dizanî dê çi bêjt? Wekî Pêxemberî sallallahu aleyh ve selleme gotî, dê bêjtin Hemîdenî Rabbî ebdî. Ebdê min hemda min kir. Supasiya min kir. Û ev e Xwedê Teala dê bêjte te. Wel xwe bike û bîne ser hizra xwe her wekî tu yê vê cewabê ji Xwedê gulê dibî, yê dibêjin ebdê min hemda min kir. Çunkî wekî ber min ke me îtîfaq kirî em dê îbadetê Xwedê keyn her wekî em yê wî dibînîn. Û pişingî wextê mubaşir tu dibêjî Errehmanîrrehîm. Bîne ser dilê xwe ku tu yê dibêjî ya Xwedê ya Rabbî tu yê Rehmanî, tu yê Rehîmî, Rabbil Alemîn piştingî di êk ser cewaba te de dibêjin Esna aleyye ebdî. Dibêjin ebdê min medhê min kirin. Medhê me'l ilm em nabînîn bes me yeqîniya hey ku em ê li beramberî wî tu rawestiyayîne tu vê nivêje heda. A vî uslûbê he nivêja xwe de peyda bike. Tu sucda xwe de peyda bike. Wextê tu çiye sucdê her tiştekî te vêt bêje Xwedê. Daxwaziyê xwe bike, telebatê xwe, rexeba, her tiştekî tu hez dikê bêje Xwedê Teala. Her wisa nabeyna her ruknekî bo ruknekê dî baweriya xwe bo Xwedê diyar bike. Wextê tu çiye ruknekî dibêjî Allahu Ekber. Yanî Xwedê mezintir e. Bila evel dev te hebî tu yê dibêjî mezintir e ji dinyayê, mezintir e ji bêagehiyê, mezintir e ji bazirganî û tîcaretê. Bêje Allahu Ekber û tu yê çiye rukû'ê. Bêje Allahu Ekber û tu yê çiye sucudê. Her ruknekî bo ruknekî dî û tu yê digel Xwedê diaxivî tu yê dibêjî Xwedê mezintir e ji hemî tişta. Û pişingî tehiyatê de wextê berî tu xatira xwe ji Xwedê Teala bixwazî û lîqa lîqaa te digel wî xilas bibîtin, selavê xwe bigehîne Xwedê Teala. Tehiyatê de wextê tu bêjî Ettehiyatu lîllahî bizane tu yê çi dikey? Tu yê selav dikeye Xwedê Teala. Vêca ji hemî dilê xwe van selavê te bigehîne Xwedê Teala. A wisa digel Xwedê Teala baxve. Muhîmtirîn tişt, ha ev munacata hel dev te peyda bî, tu yê digel Xwedê diaxivî û vê axivnê pêşkêşî Xwedê Teala dikey. Hingî wellahî nivêja te dê ête guhorîn. Wellahî dê şirîntirîn rawestiyana te, aha ev rawestiyana li ber destê Xwedê Teala bîtin. Ew kesê ku nivêjê vê reka henê diketin, hez nake nivêj timam bîtin û bi dimahîk bêtin. Mustehîl e ew wan zikrê nivêjê de, wê xwendina nivêjê de hema lez lez bixwînit wisa, Elhemdulillah Rabbil Alemin, ne ne ebeden. Mustehîl e, tu nabînî kesek dê xwarinê xotin, ma te dîtiye şirînahiya û muqbîlata û xwarinê hemî bikete pariyek û bikete devê xwe de, Dê lezetê û xweşiyê jî ne, belkî hêdî hêdî dê nav birê êxîte navbeyna vê de, dê vê paşî xwe, vê paşî da lezetê û xweşiyê jê bîn. Kanê çawa kesek eger xwarinê serî bixwit lez yalla êk parçe lezetê jê nabîntin, aha hosa ew kesê di nivêjê jî de sur'ê diket û lezê diketin, ew ê ew ê xweşiyê û wê lezetê ji nivêjê nabîntin. Rebbil Alemîn lezeta îbadetê ya kiriye rizqê mirova û ew digel Xwedê diaxivin û Xwedê Teala jî digel wan diaxivîtin nivêjê de û dibînê kesek hema xema wî hemî ev e nivêjê bêj ende ev lefza bêjt û xilas nivêj dimahî bêtin temam. Ala qedrî ehlîl ezmî te'tîl ezaîmû. Ve te'tî ala qedrîl kîramî el mekârîmû. Dermanekê dijî hey dermanê sêyê. Bû xuşû'ê û xuşû' li def me peyda bibîtin. Ew jî eve ye, hindek hest û şiûrêt diyarkirî beramberî Xwedê bila te hebin. Tu nivêjê de bila te hestek hebît beramberî Xwedê. Ev e teb'an îbadetekê zêdetir e, tameka zêdetir dê dide te. Ev şiûr û hestê tenê pêdivî ye tu wisa biçiye nivêjê de. Gelekî ji xelkê tey di nivêja xwe ketin, bes çi hest li beramberî Xwedê nînin. Çêdibîtin ev kesê henê dilê wî hazir e û dizanîtin çi dibêjîtin, bes di nivêja xwe de hest bi çi naketin, meqseda min beramberî Xwedê Teala hest bi çi tiştekî naket. Ka çawa bo nimûne biçîte sîkê beramberî dukandarekî bikirît, firoşît, dilê wî hazir e, dizanît çi dibêjin, dizanît çi dikirît, dizanîtin çi difiroşîtin, bes ewî beramberî vî dukandarê henê çi hest nînin, ne hezjêkirin, ne meselen heybet û mezinahî û ne şermek, eve nîne. Û ew dê bînî di nivêjê jî de nefsî tiştiyê diketin. Yanî heta eger bo nimûne tu biçiye beramberî hevalekê xwe yê xweştivî. Wextê tu çiye miqabila wî, tu nefsiyeta xwe de dê hest bi xweşiyê û keyfê key. Û pişingî wextê tu xatirê xwe jê dixwazî, dê nexweşiya xatirxwastinê li dev te peyda bîtin. Û îhtîmal heye dê xem dev te peyda bîtin. Û pişingî meselen eke tu jê dîr keftî, îhtîmal heye dê jê xerîb bî. Emma eger tu li beramberî Xwedê bi rawestî nivêjê de û çi hestekî ji van li dev te peyda nebîtin? Nivêjek ya bêyî şiûr û ev meşairê tenê tê de nebin, hinde herekat, hinde kelîme bin, nexêr. Ji ber hinde jî gelek ji xelkî wextê ji nivêjê derdikevin dê bînî yanî hest bi çi naketin, jiyana wî ebeden nehate gorîn, çi gorîn tê de peyda nebîn. Nexêr, pêdiviye bête gorîn. Em çîne nivêjê de bi kîratiyeka dî. Ev rûke tiştekî dî tu dê zêde key nivêja xwe de. Ew jî ev e hestên te, şiûrên te yê dilê te de nivêjê de bila li dev te peyda bin. Bo nimûne tu çiwa nivêjê de bila ev hestê te li dev te peyda bît. Tu bêjî yanî tu hest pê bike. Her wekî tu dibêjî ya Rabbî ez ê hatê dev te. Ya Rabbî ez hîvî ji te dikem tu rehmê min be. Ya Rabbî ez hîvî ji te dikem tu heş min bike. Ez hîvî ji te dikem tu min efû bike. Yanî tu nivêjê bi xwe de tu huzir bike û bizane Xwedê Teala dê te qebîl ket, dê ji te razî bît, dê te nêzîkî xwe ketin, dê nav ebda de te bilind ketin. Ev hestê tenê di vê nivêja he de biîznîllah dê nivêja te bi temamî guhorin. Êdî dê tu nivêjeka dî key. Hev dê dê lîqaa te û her wisa rawestîna te li ber destê Xwedê Teala dê ê te gorîn. Ev e sê derman in. Eger em bi kar bîn biîznîllah xuşû dê li dev me peyda bî nivêjê di me de. Dermanê yekê berê xwedana xwe bo nivêjê biguhore. Vê nezirê û vê berê xwedana nûke nebît biguhore wekî me îşaret pê day. Dermanê duê munacat e ew jî tu bizanî tu van axiftinayê dibêjiye Xwedê Teala. Ya sê ev hestê tenê û şiûrê te nivêjê de li dev te peyda bin hezjêkirin, şermjêkirin, mezinkirina Xwedê Teala evê tenê li dev te peyda bin biîznîllah hingî tu dê nivêjeka ciyawaz key ji nivêjê dî înşeallahu Teala. Dua ji Xwedê Teala dikem ji me û hewe qebîl biketin û harîkariya me biketin, bi duristayî em bişên li ber destê Xwedê Teala bi rawestîn û mezinahiya wî dilê me de diyar bibît û peyda bibîtin. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.